Dubare êvara we hemî layekî bi xêr û xweşî bî, nivîsera hêja û çalak Hêlan Çiya tu gelek bi xêr hatî stûdyoya Radyoya Duhok. Spas qurban, dest xweş. Gelek xweşhal bûm. Te ev ra mihrac kirî bi cil û bergê kurdî û bê tazeyî. Hêvîdarim carek bêt em hemî heval bin. Ev yekê ji wan sîmaya bi rastî jî mirov şanaziyê bi jinên kurd vedin. Bêguman hemî tiştekê me ji dest siruştê me hemî. Em dest pê bikin behsê hindê bikeyn cilkê kurdî tu bo me behsê wê û taybetmendiya wê gel jina kurd bikeyn. Em hemî wekî dibêjin jîngehêt me hemiya jêk cuda ne. Ka çawa kiçeka rûsî bi cil û bergê xwe yê rûsî yê ciwan e, kiça kurd jina kurd jî bi cil û bergê xwe yê kurdî yê ciwan e. Ew rengbûna di cil û bergê kurdî de hey, ew destmala serê xwe girê didetin, ew bêjîn lewndî û ew tiştê hene zanyariyên di başdariyê çandî de nînin ser cil û bergê kurdî be ez bijim Ez xwe dibêjim jina kurd bi siruştê xwe yê ku cil û bergê kurdî li ber ya ciwan e. Ew serûçavê wan a bi nazik, bê destkarîkirinê dewrî ku methet xwe bike. Ev e rastiyeke te ciwaniyê ye stûdiya me. Hêjayê qurban sipas. Kiça kurd ev rengê heye, rengê xwe yê siruştî ku ji ber ku xwe zame ji cihên dîtir cuda bûye. Ew xwezayî ye, siruştê me jî yê wekî mirov yê pêkî neyê taybetî kiça kurd ew siruştê ciwanê heye rengbûna xwe ya rengareng. Em gelek xweşhal bûyn ku ev rûke êkiş wan kiçên gelekên çalak, gelekên hêja. Taybet bîtên pitirîya hevala di nava torên sosyalê de hêlan çiya niyasî bîtin. Hêlan xan em bijîn carê wek jin tu çawa dibînî piştevaniya êk û du de bo xizmeta hem texa jinê hem jî texa civakî bi şêwekî giştî meselê di niştîmanî ne em bijîn ev li ser hemî ya bi taybetî. Taybet jî afretên kurd tu çawa dibînî? Ez hez dikim hemî gay wextê tu li destpêkê dest pê dikey lazim tu behsê dihî bikey berî ku tu behsê evrûkeyê bikey. Çimku dibêjin eger tu dihiya xwe nenyasî ne tu evrûkeya xwe dizanî ne tu dizanî sibehî dê çi key. Bo hindê jî destpêkê de destpêka mirovahiyê de a jin û mêr an bijî nêr û mê wek êkê hatine afirandinê. Bes piştî cîhaniya bêjîn dayiksalariyê û serhildana nêrzaliyê di ser de, Jin desthelat ji destê jinê hatiye vegerandinê bo destê mêrî û jin tepeser bû. Bêjin jin û mêr her du tepeser bûn lê jin wekî bindest tepeser bû û mêr wekî serdest tepeser bû. Wekî du mirovêt mezlûm hatine dîtinê, zelam di desthelatdariya xwe de û jin bi di bêdesthelatiya xwe de. Bêguman piştî ku sîstem bû sîstemî hatî êdî jin di bîrkirina bêjî nêr zaliyê de jin wekî amîrekî hate dîtinê. Êdî di her sîstemekê bihêt de jin wekî amîrekî tête çêkirinê, tête dîtinê, tête displînkirinê, destûr bo têne dananê. Jin welê hat di cîhanekê bêjin cîhaneke wekî ya evrûke de jin dijî xwezayiya xwe, dijî siruştê xwe hem dirawestîtin, hem dijî hevregeza xwe bêjîn mê dirawestîte ve û hem jî dijî bêjîn ew afirandina wê hey, ew berhemê wê hey yê siruştî dijî wê jî dirawestîte ve. Evrûke em bêjîn jin bi hemî renga dijbûna xwe diragihîntin ku ez dijî cesedê xwe me, ez dijî gewherê xwe me, dijî zihniyeta xwe me. Ew zihniyeta ku ez pê nav û deng im an jî Xwedayî pêşkêşî min kirî, ew hêz û şiyane û ew zihniyeta pêşkêşî min kirî ku ez bîme miroveka afirandêr bêjîn. Afirandinê ez ê dikem. Di aliyê bîrkirinê de, di aliyê cesedî de ez çim cesedekî dî ji cesedê xwe çêkem. Piştî vê hemiyê ev rike jîn gihişte qonaxekê. Neşid piştgîriyê biket, neşid piştgîriya xwe biketin wekî jin, wekî mê ka ew çi desthilat in ew desthilatê di wê de heyîn. Ka mînak bêjin di aliyê siyasî de ye, di aliyê civakî de ye, di aliyê aborî de ye, di aliyê giştî bêjin yê yê cemwerî de ye dê çawa şid piştgîriya hevregeza xwe ketin wekî mê. Min min ji bîr kir em em vî çekê bi moral ketine di mijarê de. Dest xweş. Ez destpêkê kuştina Jîna Emînî ez şermezar dikem û xwezî û sat xwezî mirina me hemî jîna wekî ya jînê bîtem, bibîte agirek bikevîte bêjîn cerg û dilên dijmina û bibîte agirek ku gelê Kurd xwe bergerm biket û bibîte ronahî bo çavê wana. Û ez piştgîriya Rojhelatê Kurdistanê bo hemî çalakvana dikem te bike di mîtînga de û di bêjin xwenîşandan de li ser cadeya bo piştgîriya. Ji hem Jîna Emînî hem jî ji bo wê mijarê ku kuştina Jînê Emînî wekî sînaryoyeka siyasî bûye dijî bingehê Kurdbûn yan Kurdistanê bûye çunke ev e çendîn sal e ev ev hukmraniya henê hey kiç û kurêt me lawêt me gencêt me yê têne bêjîn kar înan yê têne tîrorkirinê têne darvekirinê yê têne kuştinê li ser mijara netewebûna wê wî mijara nejadbûna wî mijara ku bêjîn xwesteka welatbûna wî ya serbexwe. Hêvî dikem ku jîna bibîte rênîşandarek bi me bibîte simboleka azadiyê em hemî em hemî wekî jin Serê xwe hember çemînîn. Hemberî wê çemînîn û em pê serbilindîn jî ku herdem jinê Kurd bi me bûne simbol. Belê, tu jî evroke simbolekî bi rastî jî em şanaziyê bi te dibeyn. Hêlana çiya em bijîn taybet jî te gelek zîbire babetê em bijîn berî gelek em civakiyê têk bideyn em diçîne. Çimku ev e bîte babetekî qewmî babetekî siyasî nexwesime jîna Emînî ruha wê şad bîtin dê gel me her di jiyanê de bît. Lê taybet em bijîn tu weke nivîser û em behs li texa ya ya diyar ya nivîserên taybet jî yên jin bikeyn. Di van babetan de tu dibînî çend şiyane derheq derkevin Jîna Emînî behs biken û bo heta hetayê behs biken û ew jî bibîte şoreşek bi rêka qelemê wan, pênûsê wan. Erê meşiyaye em derheqe va babeta di nivîskariya xwe de tiştekî wisa bijîn mafê wî bideynê heta radeyekê yan lawazî di nivîsîna me de hebûye? Mixabin Yan jî îrada me ye we diket? Mixabin ez bêjim em hemî wekî nêr û mê wekî jin û mêr di aliyê nivêsî û pênûsê xwe de hemî gava çetrek li pişt me bûye yan çetra bêjin siyasî bûye yan jî meselêt aborî bûne yan jî meselên civakî bûne mirovek li pişt me bûye em pê hatîne pêş me ew pênûse rakiriye jî min gelek cara gotiye wekî jin divêtin jin bi pênûsê mê binivîsîtin bi pênûsê jinê binivîsîtin neçitin jêr zihniyeta nêrî binivîsit. Ji ber ku jin e ya di xwe digehîtin, jin e siruştê xwe diniyasîtin, jin e dizanîtin ka derûnê wê çi dixwazîtin, çawa diêşîtin, çawa hest pê diketin. Çi cara nêrek yan mêrek ne yê neçar e û ne jî wî ew desthilat heye hest bi jinê biketin da ku bişêtin hestê di jinê binivêsitin. Vêca pitiriya nivêseyek me taybet yê dijin. Ber ku ez jê kişwana bim, me zihniyeta nêriya heye. Ji ber ku bi rastî jî heta nike desthilatgêriya nêrzaliyê ya li ser me. Me neşiya heta hest bi mêbûna xwe bikeyin, me neşiya hest bi jinbûna xwe bikeyin ku em bişên bi rêya wî pênûsî wan peyvên wêrek derêxîn ku jinê me pêwîstî pê ye, jinê me yê hewar dikin, ev e tiştê min e, tu tiştê binivîsî belav bikî. Me neşiya xwedan li wê mijarê bi derkevîn. Ber ku me neşiyaye heta nike Bi pênûsê xwe pêşgêriya piştgîriya çendîn jinên dîtirê bikin ji ber çend çend astengê dîtirê hebêt ku dibine rêke rêgir di rêyên me de. Belê. Lê di vê rê de em bijîn em çi bikin da em şên me desteyeka nivîserên jinên astên bilind de hebîtin. Nexwestime di bûyerên mîna ya Jîna Emînî em li ser xet bîn. Çi pêtiviye bikin ew çi bineman e heta nike me nînin. Heta ku em bijîn karekî baş li ser dikin. Bi baweriya min divêtin êdî em piştbestinê bi çi kesê dewrûberê dixwe nekin. Divê pişta me bi me gerim bît û me bête bestinê wekî jin. Destpêkê bi bawera min zanîn û zanabûn, piştî hingê hişyarî wêrekî, piştî hingê rabûn û çalakî. Ev her sê bingeh min pertûka xwe jî da çêkiribûn. Dema ku mirov zanînê û zanabûnê dizanît, mirov êkser hişyar bît û wêrek bît. Dema ku tu hişyar û wêrek bî, tu qet bar neke tu li pişt cihekî pirîniya xarê, tu li jor da pirîniya xar navbera çar dîwar dê peqî, wekî bêjîn agirekî dê hilbîtin, bombekê dê peqîtin, dê derkevîtin ji wê jora ew tarîka tê ve, ji ber ku zanabûn û wêrekbûn cihekê tarî ron diken, ne tarî diken ev e. Ez dibêjim ev e esasê tundin e ku mirov şitin êdî ku xwe bînte pêş ne tenê di aliyê nivêsînê û nivêserî de di her aliyeke dî de. Lê wek nivêser bêguman vetin îradeka serbexwe ya bi hêz hebîtin da ku bişitin pênûsekê azad hem wekî jin hem wekî mêr ez nabînim ciyawazî di navbera we de lê ji ber ku jin Bêjin dîrokekê ya hatiye tepeserkirinê bi çendîn hêz û şiyanê tu û zihniyeta wê ya jî hatiye standinê ev rike xwe wekî amîrek bîntin. Pitiriya karkirina wê bo ruxsarê wê û cesedê wê ye, êdî mêşikê wê nehatiye bi hebûnê yan jî bi zihniyeta xwe kar biketin. Ev rike heta ku baştirîn nivêser e yan jî ku baştirîn pileyeka hey di civakî de, di siyasetê de, di aborî de bes ew bi werî bi xwe nîne derkevte ji derve bêmikyac. Yan bişê derkevîte ji deve ji dubarekirina cilûbergê xwe dibêtin cilûbergekî baştir ê. marke li ber bîtin yan jî pêlaveka bilind li pê bîtin. Yanî pitir êdî ya wer jinê hatî ku wekî xwe amîrek bibînît ne xwe bi zihniyeta xwe bibînîtin. Bi wê ev rike giringtir e mêrek, jinek wê ciwan bibîtin. Ciwan bibînîtin wekî ruxsar ne wekî zihniyet. Êdî ya wer jinê hatî ku giringiyê an bawerîbûn bi navenda xwe nebîtin, gewherê xwe nebîtin. Weta evel vêrê ew bîte egerê vê xeletiyê em neşên dîtina te yanî ya dirist e em bêjîn eve zala me ev tişt te def me çêkir yan tu dibînî eve em în em êdî heta radeyekê berpêt xwe dibînîn lê te got xwe dibînît wek amîre te got xwe dibînîtin wek mezahir diyar biketin eqliyeta xwe bihêlî te layekê dî weta li vêrê de Eve dê çawa şêt madem ew bi xwe ya we diket tu nabînî her ewe gîrêya çê diket divêt ew wan gîrêya veke dijî. Li gorî ew şerê di dîrokê de hatiye kirin bo desthilatgêriya nêrzaliyê ew wana wel me kir ku ev rûke wel me bêt. Bes ev rûkeya min çi serdem dayne? Erê ev rûke ne ew serdem e em hişêt me kar kene ve zihniyeta me bête hebûnê em baweriyekê bi xwe çêkin em hişyar bibîn madem em dîroka xwe tiniyasîn. Ev rûke çi rêgiriyek nîye ku jin bêjtin ne ez fiyata pa ser me ez neşêm çi bikim. Ji ber ku ev rûke yasayên heyî, mafên mirovî yên cîhanî, yên welatî, yê hikûmraniyê çi tiştek nîne rêkir te bikî. Ji bilî ku eger tu biryarê bidey ez zîndanî me. Dema ku tu biryarê bidey ez dê azad bim tu dê azad bî. Tu dê şerî bo azadbûna xwe key, bo rizgariya xwe key, bo hebûna xwe key, hebûna xwe selmînî. Ev rûke qet ya ya meqûl nîne tu bêjî ne zelamek re giret rêka min de. Zelamê min, birayê min, babê min, eşîreta min, civakê min, dînê min her tiştekî hebî. Ji ber ku ev rûke cîhana gehiştiye bêjîn proseyekê xelkê ji vê cîhanê dê barke diçine hesareka dî jîn. Tu şinî ku ev rûke neşê jorekê derkevî. Ez bawer nakim ev rûke ew serdem bît. Ew jina dişêtin Snapchatî bi kar bînîtin, ew jina dişêtin ku wêneyên xwe belav biket, ew jina dişêt ruxsarê xwe biguhorîtin, ew jina dişêtin biryarê li ser azadbûna xwe jî bidetin. Ew wêrekiya heyî wextê. Wata ev lawazî, ev hilbijartinên lawaz jî her ji wê bi xwe dest pê diket. Di vî demî de em dê behs kîn. Bêguman ev rûke çi rêgiriyek li hemberî jinê nîne. Ji bilî ew biryariya wê ye ku dê zîndan Em dişên nimûneya te bi guhdarê xwe vegerîn Hêlan Xan, em bêjîn Ev azadiya Evrûke tu kesî nedaye te, ya te ye tu ya bi xwe diyar dikey. Lê tu şê bijî ev ji çi hat, bo çî Evrûke em wekî tiblê desta hest pê bikeyn ew afreta durist xwe azad bînî sosyalê de bo nimûne bî sosyalê min tu niyasî min daxwaz ji te kir ku tu bihî gelek nimûnên can bo me vegêrî. Lê çi wel hêlanê kir? Kê hêlan îna vî astî? Hêlanê bi xwe we kir yan hindek serbora we kir yan hindek bûyerên dîtir hebûn? Dê çawa her êk şîtin bi vî awayî belkî hêj baştir jî? Min nexwest ez ku behsê xwe bikim bes ez dê xwe keme mînak. Min ji çi dest pê kir bi rastî jî ber ku ew biryarê di min dayîn ti car nehatine qebîlkirin ne ji mala min ne ji civakê min ne ji eşîreta min ne ji tiştekî lê bi rastî jî min şer kir. Min ji serxwebûna xwe karê xwe yê serbexwe ez bikem. Min ji wê rê dest pê kir ku ez serbexwe kar bikem û aborê min dest min ve bêtin. Min li wê rê şer kir heta ku ez gihiştime wî radeyî. Êdî wextê ez diçûme karê xwe ez hatime malê min li ser qazana xwarin dixwar. Ez diçûme jûra xwe ve min dergeh qufil kir û min dixwend. Her min dixwend. Bi rastî jî min pirtûk ber ku dizî mal ve min tînane malê min dixwendin. Mal qebîl nedikirin ez bixînim da bêjin em tu dê dîn bî yan tu dê bîye bêdîn yan ev gotinê te digotine min. Bes min her dixwend, min dixwend. Ez bi mayê çar sala min di navbera çar dîwara de min xwendina bêjîn gelek gelek baş kir ku ev rikê gelek mirovê tenê rewşenbîr in neşin wan pirtûka bixwînin. Lê bi rastî jî ez şiyam di navbera çar dîwara de min çendîn gotarê herî wêrek min li devera Behdînan belav kirin bê ku kes hest pê biketin ku hêlan ya di navbera çar dîwara de van gotarê tenê baş belav biketin. Min pertûka xwe dirist kir di mal de. Navbera çar dîwara de heta ku mişê ez gihiştime astekî, ez derketim. Xeletî negihin guhdara ne zîndanî bû çar dîwara. Belkû em bêjîn ji bazineyê dîtir yê belê yê malbatî yan eşîretgerî ne ev mesele ne vica da bizanin hêlan hêlaneke azad e. Sipas. Min li wê rê min pertûka xwe min dirist kir. Êdî wexta ez derkeftîm ez min dişiya cesedê xwe azad kemekî zihniyeta xwe yekser Pêngava êkê min havetî min pertûka xwe çap kir. Min pertûka xwe belav kir û pî rengî ew rengê min viyayî ku ez bi azadiya xwe. Hêlan tu li ser gotina xwe be pertûka xwe te gihande nuqteyekê em dê pitir behsê pertûka te bikin bes em guhdarî hevalekê jî bikin divê tin beşdar bîtin. Ji kerema xwe tu çi guhdarî bikin? Belê fermo. Hêvar baş Rejîne Elî. Belê fermo. Hêvarî baş Şakir Zêbarî digel te berêz. Wey baştir û xweştir Şakir Zêbarî. Êvara te jî baş bît. Ser çava û serkevnê bo babetê te dixwazîn. Serkevnê bo mêvana te dixwazîn. Sipas. Hêlanê dixwazîn ku destxweşkê Ku me nehêlî. Me ku nehêlîtin ku zêhetir ku rolê xwe bînîtin wek keçeka kurd, wek keçeka asta parêzgeha Duhokê destxweşiyê lê dikin ku ya maleka neteweyî ye. Ew bo vîna li vê rêza nivîsînerê la rêza neteweyî de. Ew keçeka dayikeka ya hatiye perwerdekirin dayikê ya neteweyî ye, babê wê neteweyî ye. Zor zehmet û cefa û derbederî ya dîtî ber hindê fikra neteweyê ketiye hêlanê de û destxweşiyê lê dikin serkeftî dîtin. Şakir Zêbarî em bêjin tu wek kesek Çawa nivîsînên afretan yên jinan ka bi çi awayî hîn werdigirin, hîn dibînin taybet jî demê rûydaneka siyasî bît, civakî bît, perwerdeyî bîtin. Tu astê nivîsera jin çawa dibînî? Ez wekî ez pêşmerge ez palpişt im, ez xwîna xwe birijim ser keçeka kurd. Hemî gava keça kurd diyar biye eger eger bîte nasname mana di berê xwe tê destpêka Eylûnê de destpêka neteweyê de destpêka hemî hemî dastana de ewil ewil şêk keça kurd diye diye hatiye şehîdkirin. Dibînin nimûnekî ez ê bi te bêjim wek Leyla Qasimî wek ew keçika Mesîhî wek hezarata li Eylûnê û Gulanê de afireta me zor hatiye ezezan destê rejêma Behs de xasin layê Dibêjim layê El Hacî Umran, layê Kîtereşî li mintiqa Qel'edizê yan mintiqa Cayê Setînî yan mintiqa astê parêzgeha Dihûkê gara Metîna. Hemî gava afireta me pêş bûye. Bi pêş bûye hemî gava rolê xwe yê dîtî, nasname diye, parzînkê xwe ve û dest û karê xwe ve, bi lantka xwe ve, bi xizmeta neteweyê kirî, xizmeta pêşmergeya kirî. Wekî li nimûne şerê DAIŞ'ê jî de wek Keçeka Kurd a Rojava wextê ku ku wekî doktora navê hizaminiye û ku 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 ragihandin bo me dikir wek li Şingarê xizmeta xelkê Şingarê dikir, xizmeta pêşmergeyê dikir, mana diya tombolek ser ya Şingarê gotê ez Kurd im, Kurd. Ku gotî ez Kurd im hindê dike rola me berz dikir. Wextê ku hat got ez qurbanê me wextê ku em daxilî Şingarê bibin mana rê rêya neteweyê hindê dike bo me şedîd kir wê wê doktorê Kurdistana Rojava. Yan ez dibêjim wek jiyan Emîn xelkê Kurdistana Rojhelat rêz û silav bo kes û karê we rêz û silav cihê biheşta berîn bît. Yan kizawata yan bakur yan rojhelat yan başûr hemî gava jina kurd rolê xwe dîtî. Ya hatî eziyetdan rêka neteweyî ve. Êca hindek dike dibêjim ez bo Yeketiya Afrata dixwazim peyamek heye bo serkirdatiya Yeketiya Afrata li ser vê limûne bînin rastî ku hemî hemî dastanekê hemî Serhildanekî afret hemî gava pêş de. Ev hevlêrê sala 91 eger afret neba serhildan dest pê nedikir. Yan dibêjim Duhokê, yan Zaxo, yan Akrê hemî ciyaş. Hemî gava afret pêşakê diye. Hemî gava afret pêşaka sengerî diye. Wekî tezarata afreta me a Duhokê şerê DAIŞ'ê xizmeta pêşmergeh kir. Hest helata Xaniqîn û Mendelîn. Êdî em hêvî dikin ku Yeketiya Afretan ya Çikertet Yeketiya Afretan Duhokê de Hevlêrê, Sileymaniyê ku bîte palpiştek çalakiya zêhetir bîrin sevê sevê Afreta Kurdistana Rojhelat. Hindî dike ku bêne pêş rêya neteweyiyê. Çalakî bêne giran rexê afretê de ku bizav û bizavê senter bo senterî ku afreta me xir veke. Li ser ser rêya dîroka neteweyê min ev hende Yeketiya Fireta vê ji hevê rolê xwe bibînin. Ji hevtir bête pêş, serkevnê bo Yeketiya Fireta xwazîn, serkevtê bo hêlanê dixwazîn, sipasî bo dayik û bavê vê ku rê daye vê nivîsîner, rojnamevan. Ez yekê li mona ku dike dibêjim, bo nehêlî, nehêlî rojnamevan in, nehêlî rewşenbîr in. Cemat hikme xwe jî bi telefonê cuda bû me bike dê guhdar bijne ve teklîf kirî. Belê serkevtî bin ku dixwazin her serkevtî bin berê. Dilê azadî nîne tu wek bijî. Bo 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 xelkê Kurd û Kurdistanê radigihîn hemî gava. Derhebî Şekirê Ezîz rêz û silav û destxweşî bo te hemî pêşmergên me yên qehreman ji heval û guhdar û pêşmergên berdewamî li gel me de cihê rêzê gelek xweşhal bûyn. Hêlan xan te gotinek jî li ser ya Şakir hebîtin kerem ke paşê em dê pisyarê dixwe kin. Ez destxweşiyê lê dikim. Spas bo piştgîriya wî û gotinê wî û xwezî bi 100,000 cara xwezî hemî bab û birayê me ev piştgîriyek da bo me hemiya. Hemî kiç û jina ev ê nûke jî di zîndana mal de rîniştîne. Belku gelek hîviyêt wan hene. Belku hêza wan jî hebîtin. Belku arezûyêt wa yê mezin hebin. Ew bîrkirinê tarîk bab e, bira ye. Her mirovekî dît mal de ku rêgir bîtin rêkayê de hîvî kemekî hevalê Şakir ez bawerim piştgîriyê biden vê moralê biden ber ku hîviyê wan a mezintir lê bihên ber ku bi ramantir lê bihên wextê dibînin ku piştgîriyê wan a kesê wan ê herî nêzîk e eger xwe rê rêya wan a xelet bî jî ber ku dirist ken. Hêlan xwe çend ya giring e yan şilayê menewî çend harîkar e li gel mirovî demê bo nimûne kekê Şakir Zêbarî Te hest pê kir piştgîriyek ya hey keyf xweşî hebû ku tu wek nimûne kevro li vêrê û heger bijîn jinekê ev piştgîriyekê be tu ciyawaziyê nav de dibînî yan heger e heger ne çi lay? Ciyawazî çi ye di navbera wê de? Bêjîn me hemî gava me adîtî û praktîk jî û wekî devok jî bêjîn me adîtî ku Mêr yê bûye asteng bo me. Me neşiya gelek pêngava pavên an bêjîn şerê me qoristir gelê kirî. Hêza me ya ji me standî bêjîn pitir astengê dihatine rêkê de. Lê wekî jin, jinê ew desthilat nebûye ku rî bi rî praktîk ew ê dijminahiya jinê biketin. Ber ku bi rêyên biçîk ya şiyayî dijminahiyê biketin, dijminatiyê biketin wekî bêjîn şerê derûnî ya kirî. Lê bi rastî jî her ew jin in ew ê ku wekî wê jinê di joreka tarî de bûyne, çirayekî ronahiyê nedîtiye ya welê hatî ku êdî şerî digel nefsa xwe biketin, digel regezê xwe biketin, digel hevala xwe biketin, digel kesên xwe yê wekî jin yên nêzîk keteve. Bo min bi xwe şerê jinê bo min gelek gelek zehmettir û bi êşantir e. Ji yê zelamî. Çimku digel zelamî tu dişê şerî key, tu dizanî ku belê ev e nêr e regezekê dî ye li hemberî te. Ne ku ferq û cudahî lê nêr û mê cuda ne, tu dişê cihek cuda ne bi rastî jî wekî mirov. Tu dizanî ku ev e nêr e li hemberî te besî wekî mê çawa jin e wekî regezê min, sirûştê wekî min e, derûnê me belkî wekî êk e û em her du jî yê di êk civak de, di êk jîngeh de derbas dibîn. Astengê me her du ka belkû pitir wekî êk in. Ber ku bîrkirinê di me gelek çilmekî kin û çawa ew şê dijatiya min biketin. Li şîna ku ew hewl bidetin ez berev bilindiyê biçim yan jî rêvekirinê biçim yan jî bişêtin ew stiriya hey bikete gul bo min, şinî ku ew bibite stirî ev e bi min xwe gelek min pêşînî da. Zor spas bo te û hêvîxwazîn kes hêlanê neêşînît û çi jinan jî neêşînin ji ber ku her ew in ev kura ev kiçe jê dirûst dibin bine hevjîn, heval in, xwîşk in, dayik in. Em navbirakî werî bigirîn û dê zivirîne bi xizmeta guhdarê xwe û kekê Azad Berg bîte navbir spasî hevalên xwe yên sosyal medyayê jî dikin. Berdewamin gel me de Nîhal Çiyayî silav û êvara te jî baş bîtin. Lahîcan Reşîd û Kurdistan Zaxo Karwan Xurkî êvar baş rêz û hurmet bo wafretên Kurdistanê taybet yên parêzgeha Duhokê bîneriya Rexet Hîdayet spas bo we hemî hevalan. Keçê biner çerxa cîhan zor girê dane me re zor. Jin çûne pêş pir dixwînin edî qelem giş çûne jor. Keçê biner çerxa cîhan zor girê dane me re zor. Jin çûne pêş pir dixwînin edî qelem giş çûne jor. Keçê em dixwazin bi me re werin şewle, dilo em dixwazin bi me re werin cenge. Keçê em dixwazin bi me re werin şewre, dilo em dixwazin bi me re werin cenge. Hayê hayê em keçikê Kurdan in, şêrîn em şengin em. şewre Dilo em dixwazin bi me re werin cengê. Hayê hayê em keçikê Kurdan in, şêrîn em şengin em hêviya mêrdan in. Hayê hayê em keçikê Kurdan in, şêrîn em şengin em hêviya mêrdan in. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan in, derdê nezanan berbend û serhildan in. Hayê hayê em kulîlkê Kurdan in, derdê nezanan berbend û serhildan in. Êvara Duhok. Êvara Duhok li hemî rojên Yekşembê heta Pênşembê li demjimêr çarî êvarî tête pêşkêşkirin. Ev bername ji tewerên siyasî û afret û huner û tewerên vekirî pêk dihêt. Êvara Duhok li Radyoya Duhok. Ji berhevkirin û pêşkêşkirina rêjî nihêlî. Belê guhdarên xweştivî li Radyoya Duhok tê bara Duhok de em berdewamîn gel we da spas bo berdewamiya we jî û bîneriya te jî Şakirê Zêbarî û spêde bi navî destê te xweştir bin. Rêz û silav bo me her du xatînê hêja hene. Tu jî xatînê spêdegîyan rêz û silav bo te. Hêlan xan te li gavê amaje da pertûka xwe ka hindekî bi me ser vê pertûkê biçe ji ber ku tu bijîn wek nivîser destekî taybetê nivîsanê biyavê cuda cuda da te hene. Gelek cara dibîtin nivîsînê te Yanî zêde diyar bin. Di nava hemî nivîsîna de wata reng û rûyekê cudayê hey taybetmendiya xwe ye hey. Heta xwendina wê bî tama wê gelek cuda bîtin ji tama gelek nivîsanên dîtir. Bica ku me behs ke navê pertûkê, babetên te giringî dayê, egerên dirustkirina wê pertûkê. Ez nimûna xwe bêjim pertûkê de belkî bo gelek nivîsara jî cihê xwe ji rewşê bidin û ew rêke bîtin ku ew jî wekî min vê vê wêrekê bidene xwe û nêrîna xwe li ser pertûka xwe bêjim. Min min di destpêkê de got navbera çar dîwarên bêjîn malbatî de yên jûrên xwe yê taybet herêkê ji me ku jûra xwe ya jiyanê ya hey ya min xwe ya bêjîn wî dem ya tarî bû wextê min pertûka xwe nivîsay min di navbera çar dîwara de nivîsa bi çavên tarî û bi mêşkekê berfireh. Wextê ku tu bi mêşkekê berfireh binivîsî mêşkê te yê vekirî bî tu çavê te girtî bin tu jîngeha xwe nabînî û tu dewrûberê xwe jî nabînî bêjîn evê ji derve jîngeha xwe jî tu nabînî. Bi hindê min pertûka xwe bi rastî jî min ji aydolojiyeka taybet nivîsandibû. Min ev rûke beriya ez barim mehekê bû min poşmaniya xwe ji wê pertûkê ragihand. Ez ê peşîman bûm ku bi çavên tarî û bi mêşeyekê berfireh min ew pertûke nivîsandî ji ber ku dema ku min çavên xwe vekirîn min praktîk tişt dît, min jiyan dît, min jin dît, min xwendineka dîtir bû min çêbû. Lê dîsa jî tiştekî baş di pertûkê de hebû ber ku gelek jin ew ê di nava tariyê de wekî min bişên xwe pê azad bikin bi wan nêrînên min ê di nava tariyê de min nivîsandîn. Min pitir li ser dîroka jinê nivîsandibû. Dema ku xwedawendên jin desthilata jinê yan bêjin dayiksalariyê min pitir dîrok bi wê re vegerandibû. Û jin di çerxê 21ê de û hişyariya wê û dîsan jî bobetê jin û namîs min gelek giringî pê dabû. Ev bobetê tenê bûn bo min gelek giring bûn wextê ku mirov divêtin xwe biniyasîtin bû. Baran bo qonaxekê baş bû lê bûn bo ev rûke min ber ku dema mirov çend çavê xwe vegetin, çend bixînîtin, çend zana bibîtin her mirov xwe nezan dibînîtin bes hêza mirovî pitir lê têtin mirov hes diketin. Tiştê baştir şiyê kevin binivêsin tiştekê nî binivêsin. Ev rûke jî min nêrînêt niyêt heyîn cuda ji wan nêrînêt min êt berî sê çar salek a. Digel jiyê mirovî derbasbûna roja nûyatî çêdibin. Ev e tiştekî sirûştî ye. Eger mirovî nûyatî digel rojên derbasbûna jiyê xwe neçêkirin îtir mirov hest pê naket mirovê dijîtin an ku hebûna mirovî ew giringiya xwe nîne. Lê li vêrê Hêlan Xan te çend mifaş wek gotar li van nivîsîna pertûkê belkî tu peşman bû heta nîvara yan ka çawa bîtin lê te çi babetên wê taybet bû te man tu bike gotar car car tu dibînî civakiya pêtivî vê gotarê ye ji vê pertûka te. Bi min bi xwe gelek keç û jin li gorî wan peywendiyê min heyîn ku ez çend keç û jina nas dikim ebed ku min çavdêrî. Ser jiyana wan a hey bûm cihê serferazî û xweşhaliyê ye ku wan ez danîm xişkê xwe, dayika xwe ka çi nav li min kiriye. Lê pitiriya her min ew nêrînê tu pertûkê de heyn ez pêşkêşî wa dikem. Ez dibêjim heta vê qonaxê ev xwendine divêtin te hebîtin. Te zihniyeteke azad hebî. Çimku dema ku wekî dibêjin tu ji tariyê derkeviye ronahiyê dê Keviye gelek talhên civakî, talhê tu wan gurgên dewe berê te. Lê dema tu zihniyeta xwe ava dikey, tu zihniyeta xwe azad dikey û wê talhê derdikeviye ronahiyê, tu wî demî ronahiyê niyasî. Tu zanî dê çawa di ronahiyê de kar key, dê çawa xwe îniye pêş, çawa ew tiştê te hey di nava tariyê de îniye di nav ronahiyê de. Bo min ev e geleka giring bû. Herdem ez wê gotara xwe pêşkêş dikem û peyvêt xwe pêşkêş dikem. Ev ê ku min eynî ew qonax derbas kirî ya ku wekî nûke ev rûke ew tê de heye. Destê te xweş bin. Jinên ku ketine di nava ronahiyê jî de, destê min ê di destê wan e de, ber ku tu pê şahidî ku çi careka min reda çalakiyekê nekiriye yan jî ki meselên civakî bin min red nekiriye ku destê xwe bi kiçekê dirêj nekem bênîş nav astengekê bîne derê yan jî mijarên siyasî bîtin her çi rengekê Li beramber vê redda te hatiye kirin? Eger pişt perdê jî bîtin min her harîkariya kirin. Redda wê bêjîn padaş dayê. Te nekir bît ya te hatiye kirin? Ya hatiye kirin bêguman bes bo me asayî ye tiştek yaxê tu şerî bo tiştekê dikey hemberiyê tu Tu rastiyê jî zanî. Bêguman bêguman. Belê destê te xweş. Hêlan xwe her bi hindê ku tu bi destê xwe yê nivîsînê nivîseriya xwe mifay bigehîniye hemî afretan. Çi rûyê civakî bît, siyasî bît yan bêjîn ji rûyê perwerdeyî û hunerî û heta dûmahiyê bîtin, xwenasandin bîtin. Te şiyaye tu mifay nivîserên derveyî jî bibînî, bijîn bazineyê peywendiyên te yên çawa ye digel nivîseran, taybet jî nivîserên jin? Bi min bi xwe min ne di aliyê civakî de ne di aliyê siyasî de çi rêgirî min bi xwe nedanayîne û min çi asnayî nedanîne belku peywendît min gelek baş in. Ji aliyê her çar parçeyê Kurdistanê gotarên min hatine belavkirinê. Min pertûka xwe jî bi tîpên latînî bi kurmanciya botanî çêkir ku bêjî zimanê me yê kurdî yê standar e ji bo ku her çar parçeyê Kurdistanê bişên bixwînin. Heta min carekê sala 2018 bû ez bawerim gotarek kamil ser dîroka jina li Efxanistanê hate belavkirinê bi zimanê îngilîzî cihê xweş rewşiya wan a bû. Yanî peywendiyê min. Ê çawa mirov şanaziyê bi te nebe. Ez xizmetkar im. Tu hêjayî. Hêvî dikem ku em bişên em şanaziyê bi hemî jinê Kurd bibeyn û pê şanaziya bi me tête birinê em bişên kîne xizmet bi berjewendiya welatê xwe û jinê Kurd de îstîxlal bikeyn. Belê. Hêlan hindî tu hind rastiyên xwe yên nevên tu nav de jî tu bi xweşî vedigerî hindek cara ez ji bîr kem ez ji pisyarê ji te dikim. Tu hêjayî. Hêvîdar im ku hemî mirov rast bin ne bi tenê jin û keç. Bêguman. Taybet hêlan çi cara kesê ji te nexwestiye nexwestime taxa kîçan bo destê nivîsînê yan hokarên azadnivîsîna te pisyar ji te nehatîne kirin? Bêguman gelek ew kiçêt ku hez kirî ku êkem nimûna xwe ew dest pê bikin binivêsin min a gotiye bixînin. Bixînin heta ku rojekê ji roja pênûs bi xwe têye destê hewe de dibêje te hewe binivêsin. Çimkî wextê destê xwe bi pênûsî dibeyî bêguman tu dê li dî hindek tiştê dîhê nivêsî. Ev tiştên ku bêjîn nimûne te wergirtî yan ew tiştê te hez kiriye binivêsî demekî de wextê tu dixînî dê te xwendineke giştgîr hebîtin bo hemî dema dê hê nivêsî. Dê bi wêrekiyê hê nivêsî, dê bi îrade hê nivêsî, dê bi azadiya xwe hê nivêsî bes wextê ku tu dihê tu bibêjî ez dê nivêsim ew tiştekî dî li pişt te heye tu neşê bo demekî bêjî dê bo demekî destnîşankirî hew nivêsî hem ji di hindek hizr û bîrên çarçovekiriyê sinûrdarkirî nivêsî. Bi hindê jî her kiçek jineke gotiye min, min a gotiye bixîne, gelek bixîne heta ku pênûs bihê destê te de tu binivêsî. Destê te xweş bin. Tu dimayê çawa mujgarî yan bîr înanekê pêşkêşî hevalek me dikê nexwestin me taxa nivîseran çalakvanên xwe azad bînin ku daxwaza azadiya mirovatiyê dikin. Ez hêvîdar im ku em taybet wekî jin, ji ber ku jin azar ê ku du dizanin, jin hest bi ê ku du dikin û jin wekî êk bi êk sîstem û bi êk bîrkirin û êk nêrînî hatine dagîrkirinê. Ev rike bi weram demek ku em hemî wekî jin û mêr û her kes em jin wekî jin pênûsê xwe rakin û binivêsî mêr jî wekî bi xwe pênûsê xwe rakin û binivêsin û bi îradeka bilind û bi azadî çunke em hemî dê bîne bêjîn. Kevîne dadgeha dîrokê de dîrokek di me hebît ev rome dîroke rojekê ji roja li şîna ku zarokêt me bijîn miletê me netewa me nefreta li me biketin bila hindek mirov hebin şanazî bi me ben em bibîne simbol bo civakê xwe netewa xwe û hêvîdar im jî dîsa Ez dixwazim werim dumahî ez nêrîna xwe bêjim ne wisa? Me sê xulekê te. Ok. Ez hêvîdar im tenê peyama min ew e min mixabin day di roja bêjin çalakiyeka dî hebû li Duhokê min dixwast ku min peyvek pêşkêş kiriba lê ez neçûm çunku ew şoreşa ez tê de şoreşgir nebim ez qesta wê şoreşê nakim. Min diviya peyvekê pêşkêşî xelkê me taybetê devera Behdînan keyn. Ez bêjim peyama min ji bo Jîna Emînî ye û xelkê me yê Behdînan bêjim. Hêşt ew nanê ku Rojhelatê Kurdistanê daye me yê di hefka me re û hêşt ew ava wan a daye me hêşta zihane bûye di hefka me de. Ez hêvî dikem ku Duhok jî wekî hemî bajêrê dî û wekî her sê parçeyê dî yê di Kurdistanê ê helwîstê xwe bo Jînayê simbola azadiyê werbigirin û xwedan li wan xwenîşanderan derkevin ji ber ku rojane Ke ciwan lawê me yê têne girtinê wê têne kuştinê jî bê ku ragihandin bêjîn belav biketin zarok yê têne bêjîn berzekirinê. Ez hêvî dikem ku da ku ew agirê hild bîtin ew ronahiya em xwe dideyne ber û ew germahiye rojekê ji roja em serê xwe bêjîn neçemîn ber ku em bilindahî temaşeyê wê ronahiyê bikîn. Destê te xweş bin, peyama te can û pîroz e. Hêviya me ew e em bijîn bêy ferq û cudahî jin û zalim lê taybet çunku tewerê me evrokê yê digel afiretan e. Hêviya me ew e di van hemî taybet jî ew bûyerên berteng yên tirs, yên kuştin, yên ji nav birin, zîndankirin, wêrankirin nav da em van xwe li êkûdo keyne xwe dan. Em ay berfirehiyê ev xwe hemî li êkûdo xwe dan in û dibîtin behs jî hin di li ser nehête kirin lê Merdatî li vêrê diyar bît demê rêydan bi serê me tên, demê bertengî çê bît ka kîye destê me digirîtin û kîye palpişt û penayê me. Hêlana Çiya nivîsera jin li parêzgeha Duhokê cihê şanasiya bi me tu li gel me berhevbûyî gelek kêfxweş bûn. Hêviya wê berdewam bi pênûsê xwe bişeyî derbirînin ji êş û azar û serkeftin û dastanên jinavkê. Hêvîdar im ku carek bê jinet ji min zîrektir û bihêztir û zanatir li vê cihî birîne xwarê û ne sab bin ber ku bigihine hezara û milyona cihên bilindtir xwe bibînin. Destê te xweş bin. Tu gelek xweş xwar bûyî. Spas bi te û spas ji bo guhdaran jî ku guhdariya me bikirî. Hêvî dikim me guhê te neyêşandibin û ew jî yê di guhdarî me kirîn bibine nimûne ji bo wî birayê berêz Şakirî çawa piştgîriya jina Kurd diketin civakê me jî her texûçîna ku her piştgîriya kiçê û jinê bikin ji ber ku jin civak e bêjî nêr takek e lê jin ji ber ku dibite dayîk perwerdite zarokê xwe dibîte civak hêvî dikem ku pêlan jin û dayîk bîrkirinê di azad û siruştê xwe perwerdeyê bikin. Destê te xweş bin. Gelek kêfxweş bûm bi vê dîdara ciwan û pir biha û gotinên bijîn waqeyane ku rojane em di nav de dijîn destê te xweş bim hêvîxwaz in ku ev jîngeha evroker ber pê me berfireh bûy em bişên mifaylê werbigirîn ne ku em sinûrê xwe derbas bikîn belku ew sinûrê yê me hey ew azadiya me hey em bişên başî bi kar bînîn bi erênî bi kar bînîn ne ki bi nerênî sibahî taybet jî ku bijîn Bi xirabî yan bi nerînî li ser me bi zivrî teve ji ber hindê herî kişme azadiyê xwe zanîtin, têgihiştin û astê bîrkirina xwe dizanît. Em ê evrike dinyayeka pêşkeftî de dijîn, teknolojiyeka serdemî li ber destê me em mifay li hemî biyava werbigirîn, ne bi tenê layanê xirabiyê bixwînîn, bibînîn, guh lê bibîn û bi kar bînîn. Gelek spas bo hevkarên min ên ezîz jî Kekê Azad Elî li kontrolî Nihêl Xelîl li sosyalê bînerî û beşdariya we hemî hevala û dûmayî komênta Emran Kurdî û bîneriya Biyaf Mecîd û her hevalakî hîn gel me de rêz û silavên me qebîl kin. Heta.